Niha jî bera xwe dime cem birêz Fadî Mer'î Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî yê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye bi awayekî rasterast bi me re ye. Mamoste Fadî dembaş beriya hemû tiştekî. Ev liv û tevgera hêziya Tirkiyê li aliyekî li hember Tirifetê li aliyê din jî ev e çend roj in çekdar û hêzên xwe Li hember Eyn Îsayê jî kom dike. Tevaya şirovekaran digot vê carê Tirkiye operasyona leşkerî li ser Tirifetê encam dide lê weke xuya ye wê li du cihan encam bide. Şirova te jê re çi ye? Belê ev baş ji xwe ev gefê Tirkî ne nû ne ser deverê me bi rastî ev gef berdewam bin û wê ne cara yekê bê û ne cara dawî. Car carna tirkî jî cedîye di van gefê xwe de û carna bi cî jî dênê. Bi rastî ev dikeve bazara tê siyasî û yê eskerî de jî her wiha em li canbekî dîlê meyzênin Idlib û derdora wan îro dewleta Rûsî bi tevayî îmkanatê xwe dixwaze wa devera têxê bin kontrola rejîma Esed de û Rûs tim û tim piştgir in ji rejîma Esed re û dixwaze nifûzê rejîma Esed xurt bike li deverê. Her wiha li aliyê dî jî ev deverê wek hûn tev de zanin Derdora Idlib Wanê bilmuqabil bêguman wê tiştekî bidê dewleta Tirkî heta wê deverê bi dest rejîma Esed bêxê. Ev gefê Tirkî bi rastî di baweriyê me de ti cara Tirkî nikarê bi tena xwe êrîşeke dî bikê li deverê me. Ji bo wextê Tirkî derbasî Efrînê bûyî bi tensîq bi dewleta Rûsî re bû. Her wiha gava derbasî serê Kehniyê û Girî Spî jî li va devera bû, ew jî bi tensîq bi Emrîkana re bû. Di baweriyê min de dewleta Tirkî heta erêkirina Emrîkan Rûsan ser êrîşeke dî nestênê. Di baweriyê min de wê bi tena xwe nikaribe êrîşekê bike heger tensîqek navbera wê û Emrîkan û Rûs de nebê. Baş e mamoste Fadî yanî dema eger em bêjin Tirkiye li Tirifetê êrîşê encam bide. Amerîka heman şêweyê Efrînê nebêje dûr e û ne di bin kontrola min de ye yanî wê dirê pêwîstiya Tirkiye bi glopa keska Amerîkî nemîne bi tenê rêkeftina wê li gel Rûsya dibe. Belê ji xwe di piştî rêveberiya Biden hat ya Amerîkî bi rastî Amerîka di vê fedra çûyî de bêdeng maye, helwesta wê nake bi nisbetî va devera û va êrîşe û her wiha daxuyaniyeke tenê ji aliyê Amerîkî ve derket bi nisbetî va tesrîhê dewleta Tirkî tu êrîşeke dîl va devera bike ew tenê got em dixwazin Rêzgirtinê li agirbestê bigirin ew agirbest a ku hatî hemzekirin navbera dewleta Tirkî û Rûsî û Amerîkî de tenê yanî bi îro dixuye Amerîka melefê deverê selimandiye Rûsa û lo bi şekilekî mueqet Amerîkî hino hino nema ev dever rewşa vê deverê ji ewleyê Amerîkana ye ji Bo îro Ros ew weke tu bêjê di pêşî de ew danûstandina û daxuyaniya derxê û ew pelkê xwe qewîn dike li hember dewleta Tirkî û dixwaze şirûtê xwe ser ferz bike ser dewleta Tirkî. Bêguman Amerîkan bêdeng maye. Gava dewleta Tirkî êrîşî Efrînê jî kir bêdeng ma, her wiha êrîşî serê Kehniyerî jî kir. Ji bo di wa devera de helîfê Amerîka di wa devera de bû û bêdeng ma. Bi rastî dixuyê Amerîka melefê deverê selmandiye dewleta Rûsî. Baş e mamoste Fadî. Li aliyekî ku Tirkiye çekdarên xwe kom kirine û hêza xwe kom kiriye li hember Eyn Îsa û Girê Spî, rejîma Esed jî çekdarên xwe şandine wê dê û Qesedê jî çekdarên xwe wê dê kom kirine. Yanî em karin bêjin eger heye ku Tirkiye êrîşî Eyn Îsa û Girê Spî wan heke careke dî bike û ne ti rifat bê êrîşa wê. Berê ji xwe yanî gelek dever hene bi rastî heta weke vê kêlîkê ne diyar e ka wê Tirkî êrîşî çi deverê bike. Bi rastî ji bo tevgera siyasî Kurdî li Sûrî her wiha ne di wê muadela ku tu zanibê wê Tirkî êrîşî kîja deverê bike ji bo hûn tev de zanin sîraek li deverê heye sîraek dewlet Tî îqlîmî heye, pirsgirêka Sûrî nemaye ew pirsgirêka xelkê Sûrî bûye pirsgirêkek îqlîmî dewletî. Îro Eyn Îsa bi rastî giringiya Eyn Îsa nêzîkî riya duweliya M4 û giringiya wê nake herweha girê didê çar muhafazata ve. Muhafaza Hesekê û Reqayê û Dêrezor ji rojhilat ve û bi herwiha girêdayiye bi bajarê Helebê ve yê bakur ve bi rastî ev dihêlê ku Giringiya vê deverê ev dewlet sîraekê ser Eyn Îsa bikin, ne tenê ser Eyn Îsa bikin, ser Tel Ref'et jî bi rastî ev pevçûn ew guhertinê di vê dema çûyî de ê bi lez bi rastî ev teqîna li Efrînê û ew cendirmê Tirkiye hatîne kuştin û daxuyaniyê li Tirka derxistin Mistewayê bilind ji serkirdeyê Tirka dixuyê ku wê êrîşek hebe bes bi rastî heta weke vê demê ne diyar e wê li Eyn Îsa bê wela Til Rifet bê wela wê li Minbic bê. Baş e mamoste Fadîl vê derê şiroveyek heye û deng jî hene ku şirove dikin bêjin eger heye ku careke din navçeyên Kurdî em bêjin tevaya vegirê bin destê rejêma Esed de wekû rêgiriyek ji encamdana êrîşeke Tirkî re ev heta çi radeyekê nêzîk e ku bê rastî? Bi rastî me me destpêkê de me amace kir dewleta Rosî tevayî îmkanatê xwe hewl dide ku di va devera têxê bin destê rejîma Esed e. Bi rastî ya niha xelkê deverê bi rastî di navbera de xiyara de ne. Yanî her yek ji ya dî tehltir e. Îro rejîm were bi rastî ji ji xelkê deverê re bi rastî gelekî zehmet e. Her wiha ew grûpê çekdar jî li wê derê gelekî zilm û zorê û tedariyê li xelkê deverê dikin. Yanî her sînaryokek bi rastî ji adî zehmettir e bi nisbetî xelkê deverê. Ji bo wî tecriba me wek miletê Kurd wek xelkê deverê bi vê rejîmê re tecribek dirêj heye bi rejîma Esed re. Tim û tim vê rejîmê ti gav neavêtine bi ser xelkê me de. Tim û tim zilm û zora xwe û istibdada xwe ser xelkê deverê dikin. Bi rastî eger vegerandina rejîmê li va devera cîbcî were û rosa armancê xwe bi cî bêne va devera bixê bin kontrola rejîmê de bi rastî wê berê mentîqê gelekî ber zehmetî û zoroyê de herê. Baş e mamoste Fadî weke Kurd demê bêjin ser asta Kurdî her çend e Til Rifet nakeve nexşeya Rojavayê Kurdistanê de lê di heman demê de bi hezaran derbiderên Efrînê li wê derê jiyan dikin û eger ku êrişa Tirkiye li Eyn Îsa bê yan li Girê Spî bê di vir de ziyana ku bigihê Kurdan doza Kurdî wê bi çi rengî bê ji her êrişeke egerkirî ku were encamdan. Bi rastî zirara hemû aliya de wê hebe ser welatê me û ser doza wî. Her wiha alîkî penaber wê zêde bin. Yanî ev penaber rewşa wanê wê gelekî zehmet bê. Îro ji xwe ber zistanî ve diçe û wek hûn tev dizanin weda gelekî zehmet e û wedayê meîşî ê miletê me yê Kurd îro derbas dike gelekî zehmet e. Li alîkî dî jî gava ev dever têkevin bin destê bin Kontrola dewleta Tirkî de bi rastî zehmetiya mezin li wê derê her heye. Yanî ev. Li gorî tecrîba me bi û şopandina me li va deverê dî wek Efrîn û Girê Spî û Serê Kahniyê ev grûpê ku di va devera de bi rastî gelekî tadariyê û zirarê digihêne miletê me. Îro weke tu bêjê çare Helekê ji vê ji vê êrîşê re yanî îro ew diyaloga kurdî kurdî ku îro dîsa berdewam bike, îro levhatinek kurdî kurdî çêbibe, piştî wê levhatina kurdî kurdî tevayî pêkhatiye deverê rêveberiya deverê. Belkî em karibin va deverê xwe ji ber metirsiyê derxin û em û aramî di va devera de çêbibe. Ema bi vî rengê hanê, bi vê lawaziya hanê, bi vê parçebûna hanê bi rastî deverê me yê dî jî wê kevin bin bin gefa de, wê kevin bin metirsiyê de û û êrîşê Tirkî bi rastî wê cedî bin di va devera de wê berdewam bin û wê ne cara dawî jî bin. Gelek spas ji bo birêz Fadî Mer'ê, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku tu mirewî gelek spas.